Spas dikim. Tabi welam bo ew kesê û bo heme wêt wekî we bîr dikene ve. Em xelkê Kurdistanê ne, em gelê Kurdistanê ne. Em ewîn yê we 100 sal e hewl den me nehêlin. Em ewîn yê we em enfal kirî, kîmyabaran kirî, komalkuj kirî, şar û gundêt me wêran kirî. Wextê li weş qewmî hûn kefne bedestê gelê Kurdistanê me hink hewandin û qedrê we girt. Em ewîn. Û digot, gote wê Kurd, em xudanê dîroka 10,000 salay ne. Em xudanê hezareta Somerî ne. Îrada we ya bihêz bît we çişik nebin ayinde bo me ye û ez bawer im bes îrada we Zaxoya delal têra me hemû Kurdistanê heye. Dûmaya ez dê îşaretê deme şe'reka zanayê mezin Melayê Cizîrî. Îşaretê deme şe'reka zanayê mezin Melayê Cizîrî û dibêjî şe'reka dirêj e bes ew qismê exîr e. Dibê pişt nadeyn 2000 xencer û tîr û rim û xişt me serê daniye rê û bi Xwedê bestiye pişt û me pingûş bestiye pişt. Dûmayekê hezaran silav bo giyanê paqijê hemî şehîda, silav bo pêşmergêt qehreman, silav bo cemawerê ezîz û xoşteviyê Zaxo, Zaxoya dil û rih. û her bijî Kurd û Kurdistan. Xuşk û birayanî berêz, spasî bêpayan bo êwey xoşewîst, cemawerî şarî Holak û Bezîn. Bibûrin ezanim me çend saetêkê we li ber em germaye lêre çawerwan in. Belam bo serbexweyî hemû fîdakariyek asan e. Spasî mandîbûntan dikim. We dizanim Hewlêr her Hewlêr e. Azîzan. Îmro ke lêre kobûynetewe li paytextî Herêmî Kurdistan bû awayî bi yek deng bi navî hemû gelî Kurdistanewe bilên belê bo serbexweyî.